Belê temaşevanên hêja di roja çalakiya bîranîna Serokê Nemir Mela Mustafa Barzanî de ciwanên bi navê Şoreşger ê ku bi ser PYD û PKK ve ne êrîşê ofîsa û çalakiya Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûrê ya Kobanê kirin. Karên têkderane encam dan, dest avêtin sembolên neteweyî yên Kurdî, ala Kurdistanê. Silêman Oso cîgirê Serokê ENKS û endamê Desteya Serokatiya ENKS li Stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Bi xêratî Kekê Silêman. Kekê Silêman yanî rojekî wisa ku Kurd divê hemû dest bidin hevûd. Ev ciwan bi xwe mimkun e ne ciwan jî bin ji ber ku rûyê hemû girtî bûn. Yanî mirov nizanî çi kes in. Hatin êrîşî min di vîdeoyan de jî dît êrîşî Ofîsa we ya Kobanê kirin. Kiryarên gelek cihê şermê li wê derê encam dan. Wekî hinek ser nirxandina we li ser vê rewşê. Wala bi rastî yanî yanî cihê mixabiniyê yê karekî wisa dirok wilo pîroz de yanî miletê me li Kurdistana Sûriye vê rojê vejîn dike ji bo sozê bide Nemir Barzanî in û em li ser wê roj wê rêkê berdewam in. Em wefadar in ji bîr û baweriyê wî re, ji kar û xebata wî dîrokî re di ber her çar perçeyê Kurdistanê de. Her sal yanî miletê me li Rojavayê Kurdistanê vê rojê vejîn dike. Bi rastî bi rengekî hovane yanî belkî we dît bê bi çi awayî hicûm, êrîş berdan. Çekdar in, ser çavê wan girtî ne, bi dara û bi bi rengekî hovane li wan yanî mêvana xistin bi rastî ê ku hatibûn miletê me yanî ê ku me ew dawetlî kiribûn, me ew vejîn kiribûn yanî wek dibê me vexwendin kiribûn ji bona ku hazir bibin vê roja pîroz. Cihê mixabiniyê ye bi rastî karekî xerab e, karekî Xizmetê ji kurdayetiyê re nake, yanî heta ji wan pêşmerga fedî nekirin ê ku hatin Kobanê rêzgar kirin û belkî hinek ji wan şehîd jî çûn di ber Kobanê de. Îro tên roja yanî vejînkirina derbasbûna 45 sala li ser Nemir Barzanî de tên bi vî rengê hovane teamulê pêr dikin. Kekê Kekê Silêman niha rûyê wan girtî bûn. Yanê min di vîdeoyê de dîtin bi dehan kes in bêguman rûyê wa girtî ye. Slogana davêjin, dirûşma davêjin, destê wan de dar hene, çek hene. Kî berpirs e ji vî karî ya? Berpirsiyarî vî karî kî ye? Tabî berpirs ev wek dibê sulta geheyê, ev îdara geheyê, ev îdare wek dibê ev dever di bin destê qesedê de ye, di bin destê PYDê de ye, ew berpirs in. Yanî tebîî ku piştî vana kar û barê xwe yê xerab kirin nu asayîş hatine dibê ka çi bûyî û çawa bûyî û çilo bûyî. Wek yanî kose û berkose û safî kose li me dikin yanî. Li alîkî tên milet dikujin û pêl milet dikin û îhana milet dikin û alîkî din dibê wela vam hatine ka çi bûyî çawa bûyî. Bi rastî jî ev yanî cihê şermezakirinê li cem miletê Kobanê bi giştî, li cem miletê me Kurd bi giştî karekî xerab e, xizmetê ji ji pêşeroja miletê Kurd re nake. Yanî îro Dinya giş wek dibê tekîd dike divê ku em li ser hevdû bin, divê destê me destê hevdû de bê. Mixabin kiryarê wan giş dijî. Niha wêneyê wêneyê bûyerê diyar in kekê Silêman. Yanê fermandarê Qesedê Mezlûm Kobanê bi xwe jî dîtine ev yek. Li gora bahweriya we helwesta wan çi dibe? Yanî helwesteke kurdewarî Kurdistanî dê nîşan bidin? Hemberî va kiryarên şermezariyê. Ev tiştekî wan vigirêdayî ye. Wê çaxa ku yanî ev kesê ku ev kiryar kirine wan muaqebe bikin û muhaseba wan bikin û icraata bi heqê wan bistînin wê çaxê em ê nas bikin û wela ew ne raziyên ji vî karî. Lê berî anha jî gelek cara ofîsê me hatine şewitandin û hatî naskirin bê kê kiriyê Ji van ciwana kê kiriyê? Me ji wan digot, digot gênc in û xwîna wan germ e. Bi rastî jî Yanî xwîna wan germ e dikarin êrîşî ala Kurdistanê bikin. Erê wilo ye. Li kesên ku wekî di temenê bavê wan de ne, mamê wan de ne. Weke ku min gotî rûyê wan jî girtîbû yek mirov wan nas nake. Lê yanî ew bi xwe behsa demokrasiyê dikin, behsa nêzîkahiyekî mirovane ji bo ji bo pirsa Kurd, gelê Kurd dikin. Ev e kiryarê wan. Wela wêne yanî yanî wêne xwe wesif dide bê bi çê rengî û bi çê yanî û sloganên xerab îxanet û mîxanet û ev gotinê yanî yanî bi rastî ne li rê go go di dijî yanî Rumûzê kurdî tê kirin yanî cihê mixabiniyê ye. Ev tiştî bi wan ve girêdayî ye, bi Kak Mezlûm ve girêdayî ye, bi fermandarê wan girêdayî ye. Lê mixabin yanî yanî piraniya fermandarê Qesedê ji Kobanê ne. Îro tu dinere teamulek taybet bi Kobanê re dibe. Kobanê mazot lê tune, Kobanê benzîn lê tune, Kobanê yanî bi rastî jî teamulek pêr dibe ke eno sekenak eskerî ye. Beramberî van êrîşan wek YNKSONî çi bikin kekê Silêman? Çawa seyda? Beramberî va êrîşan, hemberî van êrîşan ji bo ragirtina wa. Yanî wê wê sekna we çi be? Hûn ê dengê xwe bigihînin kê? Ê me wek Encûmena Niştimanî Kurdî berî anha jî ev kiryarê wilo xerab kirine û me şermeza kirine û ji wan tê xwestin ku cedî bin, muhaseba van kesa bikin ji ber îro çi însanê karekî xerab bike, fi'lekî cînaî bike ge muhasebe nebe tişkî tebîî wek dibe wê carek din karekî din jî bike. Lê ev yanî hêzek wek dibê munezem hatiye îqtîham dike ofîsekê û bi dara li yanî tebîî hinek jê çekdar bûn û hinek jê wek dibê bi dara li vî miletî dixistin. Gelek birîndar hene, gelek nigê wan şikestine, gelek serê wan şikestine. Bi rastî jî di îro ro bi vî awayî teamulê bi miletê me re dikin, bi kurdê me re dikin. Yanî Kobanê gerek taybetmendî ku wê hebe. Remzî ku wê li cem dewletê Ewropî û li cem dinyê çêbûyî lê mixabin ew remzî li cem PYD û QSD û PKK çênebûyî. Ev cihê mixabiniyê bi rastî. Gelek spas kekê Silêman Oso, cihgirê Serokê ENKS bo mêvan. Gelek spas. Saet xweş.